çêj mirgê, jiyan te çêj xakê, te çik serê mirgê, te çik soza nakê, jiyan te çêj mirgê, jiyan te çêj xakê, te çik serê mirgê, te çik. Tu piling û mehrûm û dera bi destê xwe bide destê me mêr welatê Kurdistanê bigir belkî çavê min sax bû ez ê pir û baskê te bicebirînim. Ez ê Evdal bûm Evdalê Zeynikê bavê Temo Sarê Cindî bûm dengbêjê Oda Surmelî Paşa têrê dewletê bûm berdevkê mîr û hakima çawişê xorta bûm dilê gelê qîz û bûkê xelkê di min de hebûm bi roja îro ez ê kor bûme çavê min nabîne bûme pêkengê qîz û bûkê Zîlan û Heyderan li min wayê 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 li min wayê. Xwedanî xêratine milê min û te bigire welatê Kurdistanê bigerîne ser hekîm û dû dermana. Êrê belkî çavê min sax bû ez ê pir û baskê te bicebrînim te bi refê tenghînim ez ê weke dim û dewranê berê li oda Teharxanê min cemeta ozan û dengbêja van hevala bigerînem li min wayê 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 Xwe dibê dildarî Pirsyarî maliyanim kir Alên welle bextiyarî Pirsyarî maliyanim kir Alên welle bextiyarî Lîlî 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 Ey lêlê la lolo Lîlî la lolo Razim û la bezo Koçînim kê destxero Koçînim kê destxero. Şincan û rîzî bazin Girdê tê best û xolê Pencî carê nedibînim Bo bide wextê xulolê Şincan û rîzî bazin Girdê tê best û xolê Rojî carê nedibînim Bo bide wextê xulolê Pemtake dost û dijmin Rûkêne pişt û kolê Çilî êranî kurî Bo seyranî xeşkolî Lîlî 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 ha lîlî Ey lîlî dila lîlî Ey lolo dila lolo Razim û la bezo Koçî dimkê destxero Koçî dimkê destxero Lîlî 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 Ey lîlî ey lîlî dila lîlî Ey lolo dila lolo Razim û la bezo Koçî dimkê destxero Koçî dimkê destxero. Gullistan, Gullistan. Di wê rewşa vî bajarî te dikira parçe û parî me tu tenê dimkarî tu ser min rakevî barî tu ser min rakevî barî yarê û yarê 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 yar û yarê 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 yar û yarê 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 û yarê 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 yarê. Pirsiyara me kak Wîldan, Newroza îsal 1993 hîç taybetmendiyek heye li cem we? Bêguman di tarîxa me gelê Kurd de her Newrozek manayek wî yê taybetî heye. Em miletekî parvekirî ne li jêr zordestiya çar dewletên dagirker. Newroza 1993 ya ez bi kêfxweşî dikarim bêjim ku bi kêmanî li beşek welatê me di bin desthilatdariya siyasî ya gelê me de tê pîrozkirin, bi azadî tê pîrozkirin. Lê Newroza 1993 ya li gel xwe ji bo hin aliyên din yê welatê me, ji bo gelê me yê ku li Bakurê Kurdistanê dijî, yê ku li Rojhilatê Kurdistanê dijî, bi metirsiya qetlîamên nû ve tije ye. Ez hêvîdar im li van beşê welatê me jî rojekî zûtir gelê me bikaribe Newrozê bi azadî û bi aşîtî pîroz bike û ez hêvîdar im Newroza 1993 ya jî bi yekîtiya gelê me, bi çalakiya gelê me ne bi qetlîama lê bi yekîtî û bi pêşvexistina têkoşînê ve derbas bibe. Kak Wîldan, Newroz li welat û Newroz li hindiran çi cudayiyek heye, çi ciyawaziyek navbeyna her duka heye li cem te wekî Kak Wîldan? Li aliyê naverokê xwe ve bêguman ferqekî mezin tune lê ji aliyê şêweyê pîrozkirina Newrozê de ferqekî pir mezin heye. Ew ferqa mezin jî ew e ku li em li derve bi hêviyên xwe yê ku rojekî zûtir bikaribin li welatê xwe bijîn bi azadî û serbestî Newrozê pîroz dikin. Lê li welat jî bi wê metirsiya ku Newroz bibe qetlîamek nû em Newrozê pîroz dikirin. Ferqa li penaberî, di halên penaberî û li welêt pîrozkirina Newrozê ji bo min wekî şexs ev e. Ez her Newrozekî de zêdetir daxwazê min xurttir dibe ku rojekî zûtir ez bikaribim Newrozê li ser axa welatê xwe yê azad pîroz bikim. Ja, jag är här ikväll som representant för Svenska Kurdkommittén, men även för mitt parti, Vänsterpartiet. Imorgon är det Newroz för kurderna. Men det är också den internationella dagen mot rasism och främlingsfientlighet. Bakgrunden till att det har blivit en internationell FN-dag, det är till åminnelse av den stora massakern i Sydafrika, i Sharpeville. Men det är inte bara där som massakrer har förekommit. I den europeiska koloniala historien har stora massakrer och folkutrensningar skett. Så skedde även under första och andra världskriget. Och så har det skett flera gånger efter andra världskriget. Som exempelvis det vi nu bevittnar varje kväll i våra tv-apparater. Och hur blir det? Kommer Turkiet? Att iscensätta en egen massaker imorgon. Tänker Turkiet manifestera den 21 mars, den internationella dagen mot rasism och främlingsfientlighet genom att själv iscensätta en massaker? Demokrati, solidaritet och rättvisa. Det är begrepp som hör ihop, som samspelar och som är beroende av varann. Man kan inte få demokrati om man inte också skapar rättvisa. Och för att skapa rättvisa så krävs det solidaritet. Demokrati, solidaritet och rättvisa är grundförutsättningarna för respekt för mänskliga rättigheter. Och det är bristen på just de sakerna, solidaritet, demokrati och rättvisa, som leder till förtryck, som leder till krig. Xwişk û birayên hêja, jiyan nasekine, jiyan diherike, jiyan sal bi sal ber bi aliyê bidestxistina mafên me yên neteweyî û demokratîk ve diherike. Destkeftê li Başûrê Kurdistanê wekî destkefteke dîrokî ya gelê Kurdistanê li hember her zordestî û hovîtiyên dewletên dagirker, hêviyên destkeftên mezintir li her aliyê Kurdistanê xurttir dikin. Ne melleyên Tehranê, ne milîtarîstên Anqereyê, ne jî pan-arabîstên li Şamê nikarin pêşî li agirên Newrozê bigirin. Lê ew her di hewldanên xwe de difetisin. Gelê Kurd li her aliyên Kurdistanê bi agirên Newrozê di çiya û zozanan de, li gund û bajaran, li kolan û meydanan mizgîniya serbestî û azadiyê digihînin hevûdu. Xwişk û birayên hêja, li Zaxoyê, li Silêmaniyê, Hewlêrê, Raniyê, Kerkûkê gelê Kurd bi mêrxasî nîrê koledariyê ji ser erdê xwe paqij kiriye. Ala xwe ya rengîn bajar bi bajar, gund bi gund hildaye li gel agirê Newrozê. Li Diyarbekirê, li Cizîrê, li Nuseybînê, Mêrdînê, Bitlîsê û Wanê, Agiriyê û Mûşê bi dehhezaran welatparêzên Kurd ji bo jiyaneke azad agirê yekîtî û serhildanê agirê Newrozê geş dikin. Li gelek bajarên metropol karker û xwendevanên Kurd, gundî û penaberên Kurd dengê xwe bi dengê li Kurdistanê ve agirên Newrozê bi agirên li Newrozê li Kurdistanê ve dikin yek. Li Mehabadê, li Sinê, li Urmiyê, li gund û bajarên Kurdistana Rojhilat Newroz, roja nû, roja yekîtî û serîhildanê bi agirên Newrozê dengê xwe digihîne xwişk û birayên xwe li aliyên din ên Kurdistanê. Li Qamişlo, li Dêrikê, li Hesekê bi hezaran Kurd cejna Newrozê dikin. Roja yekdengî ya tekoşîna gelê Kurd bi xwişk û birayên xwe yên li aliyên din ê Kurdistanê. Hemwelatiyên hêja mêvanên birêz. Ev rojên girîng û taybetî berpirsiyariyên me Kurdên li derveyê welat zêdetir û girantir dikin. Em Kurdên welatparêz ên li derveyê welat di her qada jiyanê de bi her awayî. Bi bikaranîna her îmkanên xwe yên şexsî û rêxistinî divê seferber bibin. Alîkariya xwe ji bo perçeyê azadkirî ya Kurdistanê, Kurdistana Başûr zêdetir bikin. Dengê xwe bi dengên wan re bikin yek. Piştgiriya xwe bi serîhildanên li Kurdistana Bakur geş bikin da ku hewldanên dewletên dagirker ji bo fetisandina dengên serîhildanê, dengê erdên azadkirî, dengê yekîtî û azadiyê bi ser nekeve. Ev piştgirî û alîkarî di dema bêtaqetiya dinyayê li ser pirsa Kurd û Kurdistanê ji her demî girîngtir e. Îro li dinyayê behsa parastina mafê çarenivîsa neteweyan tê kirin. Behsa demokrasî, aşîtî û aramiyê domdar tên kirin. Behsa dinyayek adîl, parastina kolektîf tên kirin. Lê mixabin hên jî dewletên xwedî deng û hêz, dewletên behsa demokrasî, azadî û aşîtiyê dikin bi awayek eşkere pirsa Kurd û Kurdistanê nekirine rojeva xwe. Raya giştî ya cîhanê bê balkêşiya xwe li ser pirsa Kurd bi awayekî giştî didomîne. Heyranay diyavre Geh aşkancım Besoten Ey dagırım Ay kimine Miştey çroçe. Saçı koy. Kurdistan. Ay gula sor hil bujor biladar Gula sor gula sor Ay gul Ay gul Ay gul Ah Gula sor gula sor Ay gul Ay gul Gula sor gula sor Nezani خمربين خملي هزني ولا بملعني لنا بغيرة اي كل صور البجور بلا دار كل صور كل صور اي كل صور البجور بلا دار كل صور كل صور اي كل اي كل اي كل كل صور كل صور اي كل اي كل اي كل كل صور كل صور كل صور كل صور كل صور كل صور. Erê hûnarînê. Kevne bîrêt min tê kulay. Çavêt hêj li min te av dayn hûnarînê. Derdo werelo derdo bê dermano werelo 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 heftano werelo werelo derdo bê dermano. Wek himetan Thank you. Diximim zora, ay berî berî berî. Çînam pir tena sora, ay berî berî berî. Li ser çînam dimêrî, ay berî berî berî. Her dem rengînî bim cûra, ay berî berî berî. Pirşingin lê dibarê, ay berî berî berî. Her dewlet tîşkî xora, ay berî berî berî. Keway gûlek darû, rasekey berî war. Er bêrîvan, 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 bêrîvan. Bêrîvan, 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 bêrîvan. Ey bêrin hezarê min, germa qendêre berwa, naçarim nijbarê min. Germa qendêre berwa, naçarim nijbarê min. Xoş û derdilarim, ay berî berî berî. Ovalık perişanım, ay berî berî berî. Mîwandarî zor xoş bû, ay berî berî berî. Ji şoka kovêyanî, ay berî berî berî. Pêm bû maçekî, ay berî berî berî. Wek berberî lebanî, ay berî berî berî. Er bêrîvan, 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 bêrîvan. Bêrîvan, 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 bêrîvan. Ey bêrin hezarê me, germa û qendêre berwa, naçarim nijbarê me. Germa û qendêre berwa, naçarim nijbarê me. Seri. Çi bêjim? Pêşmerge ne. Pêşmerge ne, pêşmerge ne, bi şev bi roj pêşmerge ne, pêşmerge ne, pêşmerge ne, bi şev bi roj pêşmerge ne, bi şev bi roj pêşmerge ne, bi şev bi roj pêşmerge ne, pêşmerge ne, pêşmerge ne. Axa me ya, milkê me ya, warê me ya, hewê me ya. Axa me ya, milkê me ya, warê me ya, hewê me ya. Axa me ya, hewê me ya. Axa me ya, hewê me ya. Hewê me ya, hewê me ya. Ji bo Kurdistan cafîdana, ji bo Kurdistan cafîdana, ji bo Kurdistan cafîdana.